شاندر سروک روسیا جبو سوریه راگهاند کو وی هزن وان اپراسیونên xwe li Sûriyê berfireh bikin. Heta Roşelatê Çemê Firatê, ango her du herêmên Kobanê û Cezîrê. Şanderê Serokê Rûsya ji bo Sûriyê Alexander Lavrentîv di gotarekî xwe de di gera yazdan de ya danûstandinê Esîtana diyar kir ku gelek pirs hene pêwîst e werne guftûgû kirin. Lê li Sûriyê rewş êdî berve aramiyê ve diçe. Lavrentîv eşkere kir ku rewş û zanyariyên dawî nîşana serkeftina operasyona Swêda dike û şikandina Daişê li wê deverê û niha em ê operasyonên xwe berfireh bikin. Li dijî terûristan heta em bigihîne devera di navbera Roşelatê Çemê Firatê û sînorê Sûrî û Iraqê. Lavrentîv geşbîniya xwe bi serkeftina Rûsyê di operasyona paqijkirina sînorê Sûrî û Iraqê û Roşelatê Çemê Firatê diyar kir û eşkere kir ku ev mijar gelek mijarên din yên taybet bi rewşa Sûriyê wê divê gera danûstandina werne guftûgû kirin. Ev yek tê di demekî de ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan soza têkbirina Daişê di çend heyva de. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di gotarekî de li pêşiya Perlemanê welatê xwe diyar kir wan dest bi şikandina Daişê kiribû û kesên ku dibêjin em şerê wan dikin tu giringî nadin babetê. Erdogan serbar kir û got tu çekdarên Daişê li Sûriyê nebûn, bi tenê gropekî biçûk bûn lê ew hatin rahênankirin û perwerdekirin ji bo têkdana rewşa deverê. Dibin navê Daişê de.